Berê Reş. Berê Reş nizanim tu pê bawer î ku rovî dimîzin li ser vî berî? Ji mêj ve ji tazî re pût û senem ku agirperest bûn çi kurd û ecem. Ji bo te bibêjim bi zêr û zeber tu dîlî ji lew ser dibî pêşîber. Senem bo niha jî bizane ew senem. Bi pîsî serê xwe dibin ber ecem. Bizane hemî pîs û kêm û nexweş serê xwe dibin ber berê xav û reş. Tu malê xwe nadî ji bo xwendinê, tu guh nadî carek li tolsendinê. Didî Sûriya, Urdun û him Hîcaz li mal zarowên te dikin gazegaz. Ne şerm e serê xwe bidî ber kevir, gubêjin te navek li xwe zêde kir. Tu kêr çûyî dûzan vegeriya welêt, çikûsî çiqasî li bejna te têt. Di xap û derew de dibî pehlewan. Hezar tif li ser te, hezar tif li wan. Ew ên ku dibêjin ji bo te here, neyar e ji bo te ne ku rêber e. Bi ya min bike, ka were ey hecî, perê xwe tu xerc ke li vî war û cî. Bike qesr û qûnax û xanên bilind, veke xwendegehan li bajar û gund. Bere lê bixwînin hemî qîz û xort li ber kar û berxan nekin qoteqot. Di pesnê te de çê bikin em nivişt ji bo te di rojên şeran bibne pişt. Welatê xwe ava bike dewlemend 1000 sal e dijmin ku malê we stend. Bes e zû şiyar be tu îro ji xew, çira guh didî van niviştên derew, bixwîne bibîne çi rast û dirist ji dijmin re jend û ji dijmin re rist. Serê xwe ji xew rake zû ey bira, bikin em bi hev re şerê van gura. Bi zanîn û xwendin herin ber bi pêş, tu arvan mehêle li benda qerêş.